Bereya Aştî û Azadiyê daxuyaniyeke şermezariyê derbarê êrîşa PKKê serhêzên Pêşmerge belav kir. Li daxuyaniya Bereya Aştî û Azadiyê de wisa hatiye. Di 5 Hezarana 2021 de di kemînekê de ji aliyê PKKê li ser çiyayê Matîna Amêdiyê li parêzgeha Duhokê li Herêma Kurdistanê ji bo dewriyeka Pêşmergeyan hatibû çêkirin di encamê de 5 pêşmerge û hejmarek din birîndar bûn. Ev êrîş bin pêkirneke ji ewlehî û selametiya gelê Kurdistanê re Herêma Kurdistanê hem bêza xwe ji rojên yekem ji şoreşa Sûriyê ve vekir pêşwazî penaberên Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe vekir. Em di Bereya Aştî û Azadiyê de hevdemê got em vê êrîşa PKKê ya dijî pêşmergeyan şermezar dikin. Em lê tenişt Herêma Kurdistanê radwestin, em şîna Serok Mesûd Barzanî û serkirdayetiya serokatî hikûmeta Herêmê û kesûkarên şehîdan her wiha gelê Herêma Kurdistanê dikin. Bang li PKKê dikin da ku rêzê li zagonên Herêma Kurdistanê û dibin tu bihaneyekê de xwe neke di karobarên navxweyî yên Herêmê de. Zirarê negihîne bercewandî û ewlehî selametiya gelê Kurdistanê.